اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى إن إلى ربك الرجعى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xuşk û birayên hêja, silavê Xwedê li we, hêvîdarim ji Xwedayê mezin ku hûn tenduristîkî baş de bin, hûn bi xêr û xweşî jî hatin xelekeke nû, weşaneke nû ji van weşanê me yê roja şemiyê ku em tê de hewl didin em bersiva hin pirsê we didin. Berî ku pirsê we jî werin ez hez dikim ji ber ku îşev şeva Newrozê ye, Ez hêvîdar im ku ev Newroza hane ji we û malbat û dost û ehbabê we û hemû miletê me pîroz bê înşeallah li we hemike. Xwedê Teala bike ku ev roja hane li me vegerê bi xêr û bi xweşî û bi azadî, bi rehetî. Xwedê Teala alîkar bê ku em wê roja xweş bibînin. Ew roja ku yanî azadiyekê em li welatê xwe li Kurdistanê bibînin înşeallah. Xwedê Teala tewfîqê bidê, ev rojekî giring e ku mirov ew meselê azadiyê bênê hizrê xwe, ew meselê serxwebûnê bênê serê xwe, di eynê weqt de jî ji ber ku îro yanî salvegera yanî şehîd Silêman Adê ye, Xwedê Teala rehmê lê bikê, Xwedê Teala meqamî wî di cenetê de alî bikê, Xwedê Teala yanî meqamî wî na di firdewsa e'la de bikê înşeallah. Ji ber ku ev Newroza hana bi canê Silêman Adê em pîroz dikin yanî îro eger tiştek li welat Rojavayê Kurdistanê hebê ku ev Newroza hana tê pîrozkirin heme bi keda vî qehremanê hayî hêja bû Xwedê Teala rehmê lê bike, Xwedê Teala malbata wîna jî sebrê bide wana û alîkar be înşeallah. Ez vegerim pirsê we ku hebin ku ez karibim bersivê we bidim înşeallah ku em gelekî li we dirêj nekin. شيخنا الفاضل أرجو أن يتسع كاوى علي، كاوى علي شيخنا الفاضل أرجو أن يتسع صدرك لسؤالي، فقد كثر الحديث في هذه الأيام، ما هو موقفكم من البرزانيين؟ يشاع هذه الأيام أنكم انتقدتم البرزانيين والبارتي، نرجو أن نسمع موقف فضيلتكم في هذا الأمر. حقیقەتەن ناخوازم دڤان مەسەلا دە ئەم بئاخڤن، یانی ژ بەر گۆ یانی ئەم دخوازن گۆ ئەم فایدەکێ ژەڤ دوو بکن، یانی ئەم د مەسەلێن شەریعەتێ دە، د مەسەلێن جڤاتی دە، ڕاستی ئەڤ مەسەلێ هانا ئەز ناخوازم تێ دە بئاخڤم ژ بەر گۆ یانی ڕاستیکە وێ نینە. سوئال ژ کەکێ کاوا دبێژێ ez hêvîdarim go sînga te fere bê ji pirsa min re ji ber got van roja de yanî axiftin tê kirin ez hez dikim mewqifê te nerîna te derheqê berzaniya de ji ber got tê gerandin go we rexin li re berzaniya hûn dikin û li partî hûn dikin em hêvîdarin go em mewqifê we guhdar bikin. Xwedê ji te razî be kekê Kawa hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku rastî û heqîqetê şanî me hemika bikê. Yanî Barzaniyet yanî hem malbatek e hem herêmek e û bê goman di malbat û di herêmê de ji ber ku herêmek jî heye jê re tê gotin herêma Barzan. Heta gelek kesên hene ku ne girêdayî bi malbata Mela Mistefayê Berzanî re jî xwe dikine Berzanî. Fe bi giştî wek malbat jî yan jî wek herêm jî bê guman wê kesên baş nav wa de hebin muheqeq û wê kesên nebaş jî wê di nav wa de hebin muheqeq. Ev sunneta Xwedê Teala di vî kewnê ha de ye. Lê wextê ku em behsa Berzaniyê dikin em îxtîsar dikin di şexsiyeta Seydayê Mela Mistefayê Berzanî de em yanî di wî de em Berzan nas dikin, di şexsiyeta wî de em Berzanî nas dikin yanî. Fe Xwedê Teala rehma xwe li Seydayê Mela Mistefayê Berzanî bike, Xwedê Teala meqamî wî na li cinetê bilind bike înşeallah. Yanî rastiyê nizanim çi bêjim, ayeteke Qur'ana pîroz heye ger bên me ziman, Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Îz teleqewnehu bielsînetikum ve teqûlûne biefwahîkum mâ leyse lekum bihî ilm ve tehsebûnehu heyyinen ve huve indellâhi azîm. Ayeta Qur'ana pîroz behsa buhtanê dike, behsa bêbextiyê dike. Didît Pêxemberê me aleyhî selatû weselam Wextê ku jê sual kirina ino ferqa di nabeyna xîbet û bêbextiyê çi ye? Gotiye xîbet ew e ku tu behsa birakî xwe bikê di tiştekî ku di wî de hebê, di xeybeta wî de. Eger ez bêjim filankes dirêj e û fi'len dirêj e, wek nimûne yanî ez tên me ziman, filankes dirêj e, filankes kin e û fi'len jî kin e, lê ne di hizûra wî de, di xeybeta wî de ez bêjim filankes dirêj e, filankes kin e, ev navê wê na xeybet e. Û eger ez gotinekê bêjim û ew însanê hana jê berî bê, ev navê wê ne bêbextî ye, ev navê wê ne buhtan e. Ev ayeta Qur'ana pîroz jî behsa wê dike, dibêje, Îz teleqewnehu bielsînetikum. Eger mirov li mehna ayetê guhdar bike, didê xuyakirin ku win xeberê yan jî wê gotina gotê gotin win bi zimanê xwe digirin. Tevlo ku normal wan tev jî dizanin her yek ji me xebera gotê em bi guhê xwe his dikin yanî em bi guhê xwe guhdar dikin. Ayeta Qur'ana pîroz guh winda dike yekser ji devê te tênê ser ziman, Îz teleqewnehu bielsînetikum. Elameteke, îşareteke ayeta Qur'ana pîroz dê diyarkirin ino ji musîbetên herî mezin ku mirov tehqîqê li exbara neke. Mirov tehqîqê neke ka ev gotina ku tê gotin ev gelo rastîke wê heye, gelo bêbextî ye, gelo gotinekî di cihê xwe de ye yan na, fe yekser te ji devê xelkê his kir, tu yekser ser zimanê xwe jî bela dikê, bêyî ku tu bixê guhê xwe de, tu bixê aqilê xwe de, tu tefkîr bikê ka gelo ev gotina ha ne rast a, ne rast a, tu sual bikê, tu tehqîq bikê, ev gotina ha di cihê xwe de ye yan ne di cihê xwe de ye, na yekser Îd teleqewnehu bielsinetikum, yekser ji zimanê te ser zimanê min û ez bela dikim. We teqûlûne we teqûlûne biefwahikum ma leyse lekum bihî ilm we tehsebûnehu heyyînen we huwe indellahi azîm. Hûn bi çavekî biçûk jî lê meyze dikin ev gotina hana filan kes filan tişt got, murşid întîqada Mela Berzanî kir, murşid sixêf kir, murşid nizan çawa kir, ji zimanê xelkê hûn yekser digirin ser zimanê xwe hûn bela dikin. Ev mirov îtîbar dike ku tiştekî biçûk e wehuwe îndellahi ezîm. Ew ji cem Xwedê Teala ji wan gunhê herî mezin e. Ayeta Qur'ana pîrozî dî dibêje ya eyyuhellezîne amenû gelî kesên behwermend. Fe ev xîtab ji wan kesên behwermend re ye. Kesê ku ne behwermend bê xîtab ne jê re ye. Yanî xîtab ji behwermenda re ye. Ya eyyuhellezîne amenû belê ey Xweda în caekum fasiqun binebe'in fetebeyenû En tusîbû qewmen bicehaletin fetusbihû ala ma feeltum nadimîn. Eger mirovek, Xwedê Teala negot însanekî adî jî, navê fisqê lê kir, ew kesê ku exbara neqil dikî navê fisqê lê kir, în caekum fasiqun binebe'in, bi gotinekî Xwedê Teala navê sîfeta fasiqbûnê dayê de. Şiyar bin, wê gotinê kontrol bikin, wê gotinê tehqîq bikin, ka gelo ev gotinaha cihê xwe de ye, gelo ev gotinaha rast e, gelo ev gotinaha dirist e yan ne dirist e. Lê mixabin îro em di civatekê de ne yanî axiftin têne belakirin bêyî ku kontrol bê kirin, bêyî ku xelk tehqîqê bike, bêyî ku xelk li kontrol bike. Hedîsekî pêxember jî eleyhî selatû weselam jî heye. Dibêje bi'sa matiyetul qewmî bi'sa matiyetul reculî ze'emû yanî pîstirîn delîl ji zilamekî re ku gotinî wî na dibê dibê digotin xelk dibêjê xelk dibêjê murşid sixêfa dike xelk dibêjê murşid dev avêtiye malbata Berzanî heqîqeten ev gotin esas jê re nîne. Û ez tehedî dikim. Yanî belkî şerm e mirov van gotina jî bêjî, tevlû go mirov neqdê bike, neqd di cihê xwe de ye, kesek nîne jî go yanî li ser neqdê re bê, yanî ev çi berzanî bê çi xeyrî berzanî bê hemî jî di bin neqdê de ne. Lê şexsê min, min heta niha yanî ez tehedî dikim go mirovek karibê bêjê wextê go em behsa Berzanî dikin, behsa şexsiyeta Seydayê Mela Mistefayê Berzanî dikin, ez bi xwe şexsiyen Lê meyze dikim wek rêberek, wek remzek, wek simbolekî kurdayatiyê xizmet û qurbanî jî daye û ez jiyana wî jî yanî em bêjin çawa ez neqid nakim. Çima ez neqid nakim? Ji ber ku ez ne dema wî de bûm û eger ez werim neqid bikim jî divê ez bi çavê wê demê lê meyze bikim. Ne bi çavê 2020 a ez meyze bikim ka Seydayê Berzanî çi kir û çi nekir û di vir de rast çû yan di vir de çap çû yanî ji ber ku ez karim bi gulzilka wê demê el meselê meyze bikim lê tevlî wê jî rastî ev çîroka ha çênebûye yanî min ti carî yanî min xêfek yan xeberek yanî şerm ez van gotina bêjim jî yanî heqîqeten bi min giran e lê birader Kawa Elî daxwaza vê meselê kir ez bo dilî wî ne şirove dikim. Seydayê Mele Mistefayê Berzanî em bi çavekî mezin lê meyze dikin, wek rêberek, wek simbolekî kurdewariyê em lê meyze dikin. Em bi zaroktiya xwe bi Seydayê Mele Mistefayê Berzanî em bi kurdîtiyê nas dikin. Kurdîtî dibê got gelek Ciha de jî Seydayê Berzanî dihate naskirin. Fe yanî mirov gerek şiyar bê yanî wel şerm e yekî weke me rabê yanî sixêfa bikê xebera bikê bê wela sixêfa dikê Berzanî yanî ev gotin ji min zêde ye û ez hurmet digirim yanî ez Seydayê Mele Mustefayê Berzanî wek yanî ji bilî wê jî yanî te dît wek mirovekî oldar, wek mirovekî musulman, wek mirovekî talibê ilm mela û Seydayê Berzanî jî mela ye, yanî ez wek xetekî ruhî jî nabeyna xwe û wî de dibînim, ji bilî ku ez bêjim em neqşebendî ne û ew neqşebendî ne, ez nekevime wan sohbeta de, fe yanî rastî cihê şermiyê ye xwedê ku gotinekî wilo nav xelkê de bê belakirin, wellahî murşid sixêfa dike. Ez ne sixêfa dikime ne Seydayê Berzanî û ne xeyrî Seydayê Berzanî. Tevlî vêce ku ez bi çavekî bi qîmet, bi çavekî mezin, bi çavekî hurmet, bi çavekî respekt bi ez li Seydayê Mela Mustefayê Berzanî jî meyze dikim. Ev yek. Di eynê weqt de yanî em bêjin eger em behsa Seydayê Mela Mustefayê Berzanî nekin em behsa kesên pişt wî re bikin em bêjin kak Mesûd e, kak Nîçîr e, kak Mesrûr e, Mensûr e, malbata Berzanî jî bi giştî. Heqîqeten ne li bîra min e ku min yanî xeberek kiribê van camê re yanî. Tevlû got heyatê de ne û dişixulin û kar dikin û di şixulê xwe de jî wê deverna de wê şaş herin, deverna de wê rast herin. Heyata we û heyata min û ya her yekî ji we jî qabilî neqdê ye, qabilî ku mirov jevdû re tişta rast bike jî lê heta rexin jî Azan dikim yanî li gorî li bîra min e yanî min rexin li van camê re nekiriye ne ji ber tiştekî jî ji ber ku rastî ez girêdayî me ez bêhtir meşgûl im ez bêhtir kar dikim di Rojavayê Kurdistanê de derdê Rojava ji min re muqeddemtir e ji derdê parçên dî erê ez Kurdistanî me jî lê di eynê Kurdistaniyê de jî el eqrebûne ewla bil me'rûf yanî fe ez bêhtir di siyaseta Rojava de heger ez karibim rexna bikim yanî Birader nivîsandiye li partî jî heta partî jî wextê ku hûn gotina partî bi kar bênin eger meqsed jê partiya Başûrê Kurdistanê Partî Demokratî Kurdistanî Iraq bê min wa jî rexin nekiriye ema eger Partî Demokratî Kurdistanî Sûrî bê a min sedê derba min rexin kiriye û ez ê rexna bikim û ez ê berdewam bikim jî di rexnê de madam em di li salihê qenciyekê digerin madam em li xizmetekê digerin helbet ez Hêviya jî dibînim heta ku ez rexna dikim. Ma mirov ku di ceme bi gotina kurmancî kurdewarî dibê devera ku mirov hêviya jê nekê, mirov gazina jî jê nakê. Bêguman helbet ez bi hêvîkê jî ji wan dikim heta ku ez rexnê li Partî Demokratî Kurdistanî Sûrî dikim. Ema malbata Berzanî, Çi kesên ku wefat kiribin wek Seydayê Mela Mustefayê Berzanî, Xwedê Teala meqamî wî ne alî bike li gel enbiya û salihîn û şuheda û salihîn e û çê kesên ku li heyatê ne sax in jî Xwedê Teala tewfîqa wa bidê emrê wan dirêj bike înşeallah. Min yanî ji xwe mewdûê sixêf û xebera Qewlen wahîden merfûda ev gotina hene ne cihê xwe de ne cihê ne layiqî min e ku ew ne layiqî wan camêra ye ku ez bi wî rengî biaxivim di eynê weqt de jî yanî. Ev gotin heta rexn jî min rexn nekiriye wek ku min ji we re da diyarkirin ku ez bêhtir girêdayî me yanî bi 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 mesela Rojava ve fem ez neketime wê sohbeta ku ez heta ez rexnê jî li li camêra bikim. Eger rexnek hebe min li Başûr kirirbê çawa min li Qendîl kiriye yanî ez bêhtir eger ez rexn nadikim Ez li Rojava dikim, li partiyên û herekên siyasî ku Rojavayê Kurdistanê xizmet dikin. Lê kesên ku yanî partiyên xaricê Rojavayê Kurdistanê dibê ku min yanî rexnek li partî kiribê wek serkêşiya Başûr di eynê weqt de li Qendîl di meselekê tenê de ez wê rexnê dikim. Ew mesela ku qerara me Kurdê Rojavayê Kurdistanê ji me musadere di destê wa de ye. Ez di wê qenaetê de me, di wê behweriyê de me ku qerar li cem wa ye, yanî em meslûbîn li qerar in, yanî ez di tesewura min de, di qenaetê min de Partî Demokratî Kurdistanî Sûrî ne xudanê qerarê ye, qerar li Hewlêr e, di eynê weqt de PYD jî ne xudanê qerar e, qerar li Qendîlê ye, di qenaetê min de bi vî rengî ye. Ev gotina ku ez dibêjim jî ne bi şêxîtî ez dibêjim, ne bi Quran ez dibêjim, ne bi hedîs dibêjim, kurdek im ez jî nerîna xwe ez dibêjim weke her însanekî ku nerîna xwe dibêje. Dibê ku ev nerîna min şaş bê, dibê ku xelet bê, dibê mumkin e. Hûn dikarin min re bidin û bistênin, ji min re bidine xuyakirin ku ev nerîna min şaş e, ez qebûl jî dikim. Lê di eynê weqt de ne rexin ne min PKK kiriye, ne min rexin li partî kiriye, ne min rexin li malbata Berzanî kiriye, ne min rexin li Ocalan kiriye yanî ji ber ku ez bêhtir rastî di meselê Rojava de ez bêhtir dişuxilim, bêhtir meşxûl im, bêhtir di mêjiyê xwe de dikim û şerm e ez vê gotinê jî bêjim. Lê ji bo xatirê ku dilê we murtah bê divê mesela ha demdar in yanî teyîd hedîsa pêxember aleyhî selatû weselam dibêjê El beyînetu ala men iddaa fe kesê ku vê gotinê li ser min bêjê vaye kurmancî em dibêjin dawa we nestara min bê Ez teheddiyê bi we hemika re dikim ku hûn dikaribin îsbat bikin bi dengekî radyo de, bi vîdyokê televîzyonê de, bi vîdyokê WhatsAppê de, ne bi çi ye Facebooka de, di nivîseke xwe de, di kîtabeteke xwe de ku min sixêfek yan xeberek yan jî rexnek ke ku ne yanî edeb tê de nebê yanî exlaq tê de nebê haşa we kella ez ne ji wan mirova me û ez hêvîdar im ku ev mewdû yanî derbas bibê. Em tecawiza vê nuqteyê bikin Xwedê ji we razî be înşeallah. La ilahe illallah. ديار تمو السلام عليكم شيخي أخوي سعيد يسأل عن كيف كان الشهادة قبل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم جزاك الله خيرا. کەکێ دیار چ مەقسەدا شەهادەیە؟ شەهادە bi meqseda teşehudê، şehade bi meqseda şehdebûna di civata de di mehkema de، qesda te bi şehadetê bi şehadeta şer yanî ya me'rekê. Fe rastî ez nizanim ka meqseda te bi çi rengî ye fe ez nikarim wê bersiva te bidim. Yanî sê nuqte di gotina şehadetê de hene te yek ji wa jî nedaye diyarkirin. Xwedê ji we razî be înşallah. Kek Diyar te gelekî nivîsandiye te nehiştiye ku ez yek sualeke dî bibînim. Sual hemiya te ye. Zanyar عذاب القبر هل هناك مدة محددة لعذاب القبر أو عذاب المذنب أم أنه يتعذب إلى أن يعفو الله عنه؟ Kekê min rastî ev ji mewdûê xeybiyata ye. Mewdûê xeybiyata jî di mewdûekî yanî mirov nikare pê biaxive di meselê eql de îlle di riya xeberekî sadiq de wek hedîthên Pêxember eleyhî selatû weselam yan jî weke em bêjin ayetên Qur'ana pîroz. Fe ayetên Qur'ana pîroz û hedîthên Pêxember eleyhî selatû weselam nedane diyarkirin mudeteke muhedded di vê mesela ha de lê wek bi giştî yanî îşaretên am Pêxember eleyhî selatû weselam di eqîda me de di roja qiyametê de kesê mu'minî muznib kesê muznibî yanî asî dikeve cehnemê de mudekê yanî ka ew mudde vêce bi roja ye bi saeta ye bi sala ye wallah ez wêna nikarim bersiva te bidim yanî ji ber ku ewna delîl cem min nînin madam delîl cem min nînin ez nikarim tê de biaxivim tehdîd nebûwe fe ka muddeke ka ew mudde vêce çiqas e Allahu e'lem fe piştî wê re derbasî cinetê dibe ema kesên ku ne mu'min bin fe evna ezab ser wana muqîm e. Xaliden muxelleden berdewam e yanî ev bi giştî ez karim bersiva vê nuqta ha bidim. كاك عباس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخنا العزيز ماذا أفعل الصلوات الذي فاتتني في حياتي نصيحة منك وشكرا جزيلا Ez çi bikim ji wan limêjên ku li ser min derbas bûne. Yanî te dît rastî ev jî cihê xîlafê ye yanî sebebê xîlafê jî mewdûê yanî ka gelo terka limêjê çi meqsede jê yanî eger hûn vegerine ilmê fuqehaa hûn bixwênin ka ilmê fuqehaa çi dine xuyakirin meselê tarik sala fe qismek ji mezahibe heye yan jî sê mezheb hene mezhebê henefî ye mezhebê malikî ye mezhebê şafiî ye didê xuyakirin ku tarikê sala ew ê ku ne înkara limêjê dike yanî tekasulen ji zexelî limêjê xwe nedikirin fe evna didine diyarkirin ku mirovekî musulmanekî fasiq bû madam fasiq bû wextê ku tobe kiriye jê tê xwestin ku limêja xwe jî qeda bikî fe tu li gorî vêna dikarê meselen her rojekê tu li ferdekî pê re zêde bikî wek qeda. Ev sê mezheb in, re'ya cumhûr e. Re'yekî dî heye re'ya mezhebê Henbelî ye. Mezhebê Henbelî jî î'tîbar dike tarikê sala heta bi zexelî mirovekî kafir e. Mirovekî kafir e ne mirovekî fasiq e. Mezhebê Henefî, mezhebê Malikî, mezhebê Şafiî gotin ku ev mirovê hayî bi zexelî li mêş nake, yanî mirovekî musulman e, mirovekî mu'min e lê mirovekî gunehkar e, mirovekî fasiq e. Fe madam fasiq e dihê di dimnê şemsiyeta îslamê de ye, fe mirov dikarê pê re zewacê jî bike, mirov eger wefat bike wê li meqberê musulmana jî ê veşartin û cemî'ê teamulê musulmana wê pê re ê kirin. Lê mezhebê Henbelî î'tîbar dike ku tarikê selat ji xwe kafir e heta ku bi zexelî bê. Fe madam kafir e ew teamula mirovê musulman pê re nabê. Fe wextê ku tobe dike û dibê vê ez ê re dest li mêja bikim, fe dibêje ew li mêjê tey ku derbas bûn çûn dibê çûn ji xwe nema hewceyê te li wa vegerê ji ber ku el îslamu yecubbu ma qeble îman û musulmantî wan tiştên berî xwe efû dike mehû dike fe di mezhebê Henbelî de hewce nake ku te wan li mêjên ku derbas bûne Got bike. Eger ez karibim şîretekê li te bikim, got karibê barê xwe giran neke, lê di eynê weqt de eger tu karibê bi her ferzekî re ferzekî bikê, Xwedê ji te razî be înşeallah mala te ava. Diyar Temo Selamu aleykum Şeyxî exûyî Seîd yes'el an كيف كان الشهادة؟ أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله قبل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم جزاك الله خيرا. كك ديار مطلق محمد رسول الله د مسألة د نبو لأنبياء بري بيخمبر ما محمد عليه الصلاة والسلام وسلاف خدي الحمى أنبياء خدي بو حمجي يعني دهاتن جو يعني خلكيرة بدنا ديار كرن عبادتا Xwedê bikin, Xweda yek tenê ye, ennehu la ilahe illallah. Ema gotina beşê di duwa we enne Muhammeden Resulullah ev bi şerîeta pêxemberê me Muhammed aleyhi selatu weselam re hatiye ku zêdeyî 1440 sal çêbûwe. تمو هشام السلام عليكم شيخي العزيز كيف الإنسان يعرف في القبر أنه من أهل الجنة وكيف لا يعرف في الحياة البرزخ أنه من أهل الجنة أو النار؟ يعني ئەگەر ez fêm kim suala te mirov di heyata berzexê di heyata berzexê yanî heyata ma be'del mewt mirov çawa wê nas bike ku yanî ji xelkê cinetê yan ji xelkê cehnemê ye ew melaîketên ku tên suala ji yekî dikin kekê Hîşam û piştî wan sual û cewabê ku ji yekî têne kirin em bêjin neîma qebr heye û ezabê qebr heye her du jî weke îşaretê ne wek sîgnalê ne ji mirov re didine diyarkirin ku berî wî ne li ku derê ye yanî bi giştî ema ew tefasîl rastî tefasîl muhtacê edilla ne û edille di van mesela de bi vê tefsîlê nînin bi giştî hene mirov meqedê xwe nas dike yanî. Welîd Şêx Eyda te pîroz be ya we jî pîroz be înşeallah Xwedê Teala go yanî. Li we û malbatê we û dost û ehbabê we û her kesê ku li me guhdar dikin û miletê me înşallah tevî pîroz bê li ku derê bin li vê dinya hana hêvîdar im ku yanî Newroza ku were ku Newroza aşîtiyê bê, Newroza serxwebûnê bê, Newroza ku em jî weke xelkê em xwe bidine xuyakirin, em ji filan cihî ne nasnama me jî wek navnasnama xelkê de bê xuyakirin. Zanyar Huseynî Şeyxna el-Celîl Limada temme xelqu babil îctîhad? Kekê Zanyar babil îctîhad lem yuxleq eqliyen we lem yuxleq dîniyen deriyê îctîhadê vekiriye û kes nikarê yanî darê dîniyen lê mixabin ebra tarîx deriyê îctîhadê siyasiyen hate girtin ji ber ku her xîlafetek ku hat her seltenek ku hatin dixwestin ku kontrola mesela dîn bikin îxtiyara mezhebekî dikirin fe nedihiştin yanî ku ulema îbdaê bikin efkara zêde bikin hiştin ku meşgûl bibin ku di hindir wê mezheb de yanî meşgûl bibin. Wek nimûne mesela em behsa Îmamê Şafiî dikin. Îmamê Şafiî muesisê mezhebê Şafiî ye. Di eynê weqt de Îmamê Newewî ne kêmî Îmamê Şafiî ye. Îmamê Rafiî jî ne kêmî Îmamê Şafiî ye. Lê ji ber ku siyasiyen deriyê îctîhadê hate girtin, mecbûr bû Îmamê Newewî di hindir wê şemsiya Şafiîyê de xwe da xuyakirin û di gelek mesela de jî eksê îmamê xwe jî digotin. Fe deriyê îctîhadê nehatiye girtin ne eqliyen û ne dîniyen. Hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam heta ji me re daye diyarkirin inu di hedîsekî de dibêje inu her 100 salî Xwedê Teala hîn kesa dişiyênê ku ji xelkê re dînê wan nûjen bikin. Di hedîsekî dî de Pêxember aleyhî selatu weselam dê diyarkirin ku di her zemanekî de di her mekanekî de hîn kes hene Xwedê Teala wa dihilbijêrê fedl û keremê bi wan re dike ku rastiya dîn ji xelkê re dine diyarkirin lê mixabin siyasiyen wek ku te da diyarkirin yanî di zemenê Emewiya de û zemenê Ebbasiya de ev mesela hana mixabin hate girtin yanî. خالد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل يجوز أن يصلي شخص أثناء العمل يصلي مع جزمته؟ مرۆڤ دکارێت وەختێ شغل ده bi pîlava xwe limêj bike. Kekê Xalid esasen di pîlavê de sunneta Pêxember aleyhi salatu weselam yani eger win vegerne esasê emelê Pêxember aleyhi salatu weselam Pêxemberê me aleyhi salatu weselam bi pîlavê xwe limêj dikir. Heta hedîsekî Pêxember aleyhi salatu weselam heye ji bo xatirê ku wê serxwebûna mirovê musulman bidê diyarkirin dibê sallu fi ni'alikum fa inna al-yahuda wan-nasara la yusalluna fi ni'alihim. Wan di pîlavê xwe de limêj bikin ji ber ku Cihû û Mesîhî di pîlavê xwe de limêj nakin. Fe yanî eslê meselê ku di pîlavê xwe de limêj bike ti pirsgirêka wê ne nîne. Lê ji ber ku îro em di zemanekî de ne sicade hene, zemanê Pêxember de aleyhî selatu weselam sicade nebûn. Erda camiya Pêxember hemê kevir û ax bû yanî. Fe îro sicade hene, mefûrê qîmet hene, sicadê me digo ecemî hene, ne mantiqî ye, ne meqûl e tu bi qundera xwe herê, pîlava xwe bi sola xwe herê li ser wan sicade, fe em dibêjine te sicade qundera xwe ji xwe ke. Ema el esl yanî tu li çolekê bê, tu li şixulekî bê, tu li deverekê bê, tu dikarê yanî tu bi pêlavê xwe limêj bikê. Mulahezekê yanî eger ez bên me bîra yanî hin kesên gol Siûdiyê mana yanî heger kes ne gol Siûdiyê li me guhdar dikin yan jî eger kes ne gol Siûdiyê li Xelîc jî îş kirbin wê mulaheze kiribin eger ji cemaetê camiya bin çûbine camiya wê mulaheze kiribin ku gelek cara esker dihatine camiyê ji ber ku ê esker jê re zehmet bû qeytanê bota xwe jê bike fetevl û bota xwe pêl sicada dikir û dihate camiyê û di camiyê de limêja xwe dikir. Bavê وران مرحبا شيخنا الغالي هل يجوز استغفار ونطق بالشهادتين في الحمام لأن في أوروبا حمام مشترك عيدا te pîroz be ya te jî pîroz be إن شاء الله kekê min والله cihê xilafê te dikarê bi dilê xwe yani خروجا من الخلاف te dikarê bi dilê xwe vê mesela hana bikê. Kak Eşref Huseyn Şeyx el-Ezîz Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu Hel yuced ezab el-qebr Ma gelo ezabê qebrê heye yan nîne? Î'tîqada ehlê sunnet û cemaetê go ezaba qebrê heye, delîlê wa jî hene di ayetên Qur'ana pîroz de, delîlê wa hene di hedîsên pêxember de aleyhi selatu weselam, delîlê wa hene di duayê pêxember aleyhi selatu weselam. Û evna babeteke dûvdirêjî hev e, ez ê êmê de înşeallah bi tefsîleke bi gelekî dûvdirêjî hev di dersên eqîdê de roja çarşembê, lê bi kurtayî Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsa sehîh de wextê ku li ber di tirba meşiye gotiye înnehuma leyu'ezzeban têne ezabdan fe Pêxember aleyhî selatu weselam raştiye çiqlê darekê û daniye ser darê wana gotiye belkî ku ser wana sivik bike ma lem yeybesa yan jî ayeta Qur'ana pîroz wextê ku behsa Fîr'ewn dike dibêje ennaru يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم القيامة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Di vir de ayeta Qur'ana pîroz di ezaba didê diyarkirin, ezaba roja qiyametê ve yewmel qiyameti edxilu ale fir'ewne eşeddel ezab, evna wadih e, roja qiyametê ye, yeke dî jî heye ennaru yu'radune aleyha guduwen ve eşiyye, mutleqe ne di dinyayê de ye û mutleqe ne roja qiyametê ye, ji ber ku ya roja qiyametê hate xuyakirin, di qebrê de ye, di roja di emeliya heyata berzexê de ye. Redwan Selamu aleykum emmî şêx el xalî Xwedê ji te razî be înşaellah Newroza te pîroz bê û ya te jî pîroz bê. بالنسبة للصيام في شمال النروج بۆ rojiyê li şimalê Nerwic em dikarin rojî bigirin ser tewqîta Siûdiyê îza ma fî xurûb eger roj naçê ava û îza ala tewqît النروج صلاة العشاء يصبح بعد الساعة tu dikarê ser tewqîta Siûdiyê bi kurt kurmancî tu rojî bigirê û tu pirsgirêka wêna nîne û di ser malpere min de yanî qanata min jî eva gunha jêr vîdeoyê derbas dibê tefsîla wêna hem bi nivîskî jî me nivîsandiye bi zimanê erebî û hem şirovekirina wê bi kurmancî jî me daye xuyakirin tu dikarê li zêdebûna wêna vegerê lê bi kurtayî tu dikarê li ser Siûdiyê rojî bigirê û ti pirsgirêka wêna nîne. ولي إبراهيم سلام عليكم شيخ سؤال شو تعليقك في العالم اللي علقوا صور شيوخ بالبيت ئەگەر ئەڤ سورەت ئێ شێخا بن یان ئێ ئەحزابا بن یان ئێ ئەی کەسەکی دی بن ئەگەر علی سبیل التعظیم بێ والتقدیس بێ حەرامە و جوزئەکە شرکەیە. السلام عليكم شيخنا بدي أسألك كيف يكون حكم المنتحر سواء كان الانتحار كان في عمر القاصر أو واعي وعندما يكون السبب من أجل ظروف الحياة أو في غاية الانتحار بين الأعداء. Ev bûne du mesele. Mewdû'ê el-gaye lil-intihar beyn el-a'da merfûda, nayê qebûlkirin, eva ku xelk navê wê lê dike el-emeliyat el-istişhadiye, navê wê li cem min emeliyat intihariye ne. Pêxember aleyhi selatu weselam daye diyarkirin di hedîsa xwe sehîh de mirovê ku xwe bide kuştin bi hesinekî bi tiştekî dibe roja qiyametê tê û ew hesinî wî destî wî de ye. Ama mewdû'ê însanê muntehir di zirûfne nefsî de yanî evna mutleqa ketiye şaşiyekê de, mutleqa evna ketiye xetayekê de lê yanî win na çima hûn ê hukme li xelkê bikin bihêlin ji Xwedê Teala re ji ber ku xalîben ev însanê ku dikeve vê haleta ha de mutleqa kete haleteke nefsî de yanî heta etibba û textorê nefsî jî li vên mesela hana Dibê ev însanê ne di haleteke sewî de ye. Tê bê erê ez wî nas dikim wele mirovekî bi aqil bû. Mane esasen mesele hemê ecza mîne saniye ye. Ew qerara hana carna bi saniya çêdibê mirov xwe winda dike. Fe eva ya ku hûn behsa emeliyatê ku navê wê tê kirin beyne qewseyn emeliyat îstişhadiye ku yanî dest pê kir bi Filistîniya re û mixabin car carna nav civaka Kurda de çêdibe cem min qewlen wahiden emeliyat întihariya ne ema meselên dî ev meselekî nexweşî ye meselekî nefsî ye yanî Xwedê Teala me biparêze înşeallah û zarokê we û her kesî ku li me guhdar dike û kesê ku li me guhdar jî nake. Baran Omeri سلام عليكم يا شيخي الجليل، أنا أصلي لكن صلاة الفجر عم يروح علي، أحاول ما أحاول لن أفيق. Limêja sibehê li wî diçê kekê Baran yanî eger tê yanî îhtiyatê xwe didistênê tê zû dirazê û tê saeta xwe iyar dikê û li te çû tu bê gunehî hinganê û ji te tê xwestin ku wextê ku tu ji xew rabûyî tu limêja xwe bikî. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Men name an selatin ew nesiyeha felyusellîha hîne yetezekkerha. Ema wela tu taliya şevê saet sê çarê êvarî tu sehranî Tu dirazê ê bawer ke bavê saetê û telefona jî te şiyar nake, tu mirovekî hinc ganê te dikevê yanî gunehê te ji ber ku te hesabê xwe nekiriye, te heqê Xwedê Teala te ji cem xwe bi qîmet nekiriye. Ema eger te îhtiyatê xwe standiye û te hesabê xwe kiriye û tevlî wê jî tu di xew de çûyî, fe ev na yanî mewdûeke înşeallah Xwedê Teala li te nagirê û Pêxemberê me eleyhî selatû weselam bi xwe jî yanî carekê ev limêja sibehê lê çûwe, sebebê wê jî ev hedîse heye a ku min ji te re got, Men name an salatin ew nesiyeha felyusellîha hîne yetezekkerha. السلام عليكم يا شيخ، شو فائدة الرصاص والشمة يحطوا على رأس الأولاد؟ Axiftinê li ber tenûran e, ti eleqê wê bi îslamê nîne, ev risas û şima, ev elesa ji bo çava û ji bo nizanim çîrok mîrokê ku pîrek dikirin, ti eleqê wê bi dîn nîne, ti eleqê wê bi îslamê re nîne, axiftinê pîrekan e, dîn vê tiştê ha qebûl nake, yanî şerîeta îslamê van tişta ebeden qebûl nake. Behzad Ebû Egîd Esselamu Aleykum Şêx we înşaellah kul am û entum bi elfî xêr û selame ya Reb win jî bi xêr û selamet bin înşaellah û li we û hemi dost û hevala cejna Newrozê li we pîroz be înşaellah. Şêxne îze ekûn muteweddi eger ev destmêj bim û destê min bi destê pîreka min dikeve ez dikarim limêj bikim wela destmêja min dişkê û eger dişkê lazim e ez destmêj bigirim ji nûv re. Li gorî mezhebê Şafiî destmêja te şikest, çi bi hemd be çi bê hemd be destmêja te şikest û divê tu herê destmêjeke nû bigirê û tu were limêja xwe ji nûv re bikê. Li gorî mezhebê Henefî û li gorî mezhebê Henbelî destmêja te neşkestiye û li mêja xwe berdewam bike û wed'ê te dirist e. Û li gorî mezhebê Malîkî eger nêtekî şehwanî, cinsî, kete dilê te de destmêja te şikest û eger nêtekî xirab, cinsî, nekete dilê te de destmêja te neşikest. Ev her sê qewl in. Te ji min sual kê kûjan ya Xwedê ye û Xwedê ne yek jî ya Xwedê ye. Her sê jî ya ulemaan e, her sê jî ya fuqehaan e, te bi kûjanê ji wan kir mala te ava cezakallahu xeyren, hemî jî dirist in yanî. Fe zirûfê xwe meyze kin ya ku dilê te murtah e. Pêxemberê me eleyhî selatu weselam ji me re dibêje isteftî qelbeke yanî meyze bike kûjan ya ku dilê te talî lê murtah dibe yanî ji ber ku fî nîhaya ev gotinê ku min ji te re gotin jî her sê jî eqwalê ulemaan e Di fehmê we di ayeta Qur'ana pîroz de demê ku ayet dibêjê ew lamestumun nîsa me'na lamestumun nîsa ulemaê me ev çîroka ha jê fêm kirine. عباس محمد بسم الله ما شاء الله شيخنا العزيز صوتك دائما واضح وجميل بكل كلمة من الكلمة خدش ترازي به إن شاء الله خد تعالى يعني مبكي باشتر ظنا قون جمدكن يعني بيقومان مروفك نîne îlle ku Xudan kêmasiyê hêvîdar in ku Xwedê Teala kêmasiyê me efû bike yanî û me baştir bike ji wî zena ku hûn ji me dikin jî înşeallah. Şivan يقولون حب الوطن من الإيمان كيف نقنع غير الكرد أن حبنا لوطننا كردستان ونقنعهم أن من آياته اختلاف ألوانكم وألسنتكم. اولا حب الوطن من الایمان ne ayeteke Qur'ana pîroz e, ne hedîsekî pêxember e jî aleyhi selatu we selam lê bingehekî rihî ye di hundir wê îslamê de. Yanî lafzekî wilo pêxember negotiye lê fi'lê emelî ê pêxember ev bû. Yanî ev ku hezkirina welat ji îmanê ye. Nuqteke dî tê çawa xeyrî Kurd qaneh bikê ku nûhezkirina te ji welatê te re Kurdistan ji îmanê ye û îmanê bênê bi îxtîlafa zimanê te xwe murtah bike. Dijminê te ne muhtacê ayeta ye heta ku xwe qaneh bikê. Dijminê te tiştek ketiye serî wî de ku tu jê re em cara alfazna me kurmancî hene em dibêjin tu Quranê jê re biqetênê. Nakeve wê behweriya ha de. Fe xwe rehet bike, dijminê te bi wê sonda te, bi waqa meselê te jî murtah nabe. Ji ber ku di dijminê te, di mêjiyê wî de tiştek heye, navê wê ne tinebûna te ye, navê wê ne hebûna te ye. Wextê ku tu jî bûyî weke wî mu'min, wextê ku tu jî bûyî wek zimanê te jî bû wek zimanê wî jî ayet, ava me'na wê ne wê berjewendî wî xirab bin. Fer bi wê yekê îmanê li te guhdar nake esasen. قطرة الندى السلام عليكم شيخ هل يجوز الصلاة بالوشم؟ Limêj dibê bi weşmê bi tatoyê limêj dibê ama ew tato ku ew tatuwa ku bi derziyê bê ya ku xwîn hatibê hecizkirin bin çermî de ew herama yanî. هل البنت كون مسموح به عملاء الكتروني من berî niha bersiva wê daye ez nikarim cewaba bidim me'lûmatê min gelekî li ser wêna nînin me'lûmatê ku min hê kom kirine li ser wêna ku mexatirê wêna bêhtir in ji menafi'ê wêna fe heta niha ez nabêjme xelkê helal e lakin di eynê weqt de me'lûmatê min ne gelekî muhît in di wê çîrokê de ez hê muhtac im ku ez baş vê mesela hana li ser bisekinim heta ku ez karibim bersivekê bidim rastî di mesela ev imla elektronî de. سؤال آخر شيخنا أشخاص من تل معروف يروجون أنهم يعرفونكم جيدا وتربوا معكم يروجون أنكم تنتقدون البارزاني من أجل والله دكتور علاء جنگو جي مرة يعني خذ تعالى جي راضي به دكتور علاء أظن دكم مسألة اقتصادي ده رسالة ويبو. Ez hêvîdar im em hûn lê guhdar bikin ya hûn sualê xwe ji Doktor Ela jî bişiyên Doktor Elaeddîn Cengo ev mewdûê imla elektronî ez dibêjim wê ji min bêhtir karibê di vê mewdûê ha de nîqaş bike û bêhtir wê karibê şiroveke baş bidê we di vê mesela ha de ezan dikim. İnşallah Doktor Ela em ê carekê lê guhdar bikin û hûn xwe jî yanî hûn dikarin vegerina sefha Doktor Elaeddîn Cengo. Eyn bi zimanê erebî jî nivîsandiye Elaeddîn Cengo û nê karibin têkiliyê sifha wî re bikin. Doktorekî me hêja ye û kurê stazekî me jî hêja ye û ilmî wî ilmekî mewtûq e înşaellah la nuzekî ala Allahi ehede lê bêhtir texesusa wî di meselê îqtîsad de heye ez zan dikim îqtîsada îslamî jî yanî fe wê bêhtir bê karibê ku cewaba we di vê nuqta ha de bidê. كاوى علي سؤال آخر شيخنا أشخاص من تل معروف يروجون أنهم يعرفونكم جيدا وتربوا معكم يروجون أنكم تنتقدون البارزاني من أجل أنهم تخلوا عنكم في الأردن ويروجون على أنها سبب عدائكم للبارزاني. خدج ورازيبي جزاكم الله خيرا ليس لي عداء مع آل البرزاني بالعكس از يعني السيداي ملا مصطفى برزاني ميزدكم وك ريبرك وك سمبولك وك ام بيجن چه وك بابك روحي بتايبت وك انسانك اولدار يكي وك ما وقت گو خو بخیناف جواکا ولات پارێزا دە و بژمێرێ بێ سەلەفێ تەکینە بێگومان ئەزێ بەحسا شێخ مەعشوق بکەم ئەزێ بەحسا سەیدای عەبدرەزاق جەنگۆ بکەم ئەزێ بەحسا سەیدای مەلا عەبدڵێ مەلا ڕەشید بکەم ئەزێ بەحسا سەیدای بەرزانی بکەم ئەزێ بەحسا قاضی محەممەد بکەم ئەزێ بەحسا شێخ محمودی حەفید بکەم ئەزێ بەحسا شێخ عەبدوڵڵای نەهری بکەم ئەزێ بەحسا شێخ سەعیدێ پیران بکەم. فيعني رجاتكم يعني استخدام الفاظ سبب عدائكم والله ليس لي عداء مع آل البرزاني. أب نقطة برج ورا واضح به ويعني أقدر عاليا وقد بيجي بجعبك قالك مظن برخدان وتضحية يا قهرمان سيداي ما سيداي ملا مصطفى برزاني خذ تعالى مقامي ونا عالي بك إن شاء الله. أما موضوع السؤال تجت المعروف يا أخي قصوري عفو كن عمري من شلو يعني از نها چلو سێ ساڵم. 43 sal im, ez 12 salî 88 1988 ez Til Marûf derketime. Yanî ji 88 ez 12 salî bûm ez Til Marûf derketime. Ev 20 salê min jî ez xaricê Sûrî me. Yanî ev 15 salê min Ewropa me, berî wê jî 5 sala el Siûdiyê me. Fe ev 20 salê min xwe ez li Ewropa me, li dervê welat im. Û ez ji 88 jî ji Til Marûf derketime. Ez hatime Heleb, hatime Şamê xwendinê û ez vegerame Qamişlo. Yanî îrtîbata min bi Til Marûf re nemaye îlla mucerred ziyaret. Fe çawa min nas dike yanî eger min nas dike wellahî hevalê min sefê yekê bû, hevalê min sefê di duwa bû wellahî mumkin e yanî. Fe lakin yanî teqyîma min nikare bike li ser wî wextî yanî însan tê guhertin, medarikê însan têne guhertin, tib'ê însan tê guhertin. Yanî mutleqa ez ne yaw ez ne ew însanê berî 15 sala me heta ku ez ew însanê berî 40 salî bim yanî. Fe Til Marûf gundê min e ku ez lê çêbûme. Til Marûf gundê min e ku min zaroktiya xwe heta 12 salî lê qedandiye, lê piştî 12 salî ti irtibata min bi Til Marûf nemaye, illa Allahumma ziyaret, çûn û hatinek bê, ema dan û standin û hevaltî û ez wî nas dikim û ez pê re rabûme û ez pê re rawniştime, wellahî bira yanî êgo vê gotinê dibêjê heke min babil min mewane dibêjê li min mûn dike ser sera ser çava min gundiyê hebin, lakin ev ne heqîqet e yanî tê hevalê min di gundiyê min de nînin rastî yanî. Yani va ezim û va ewin yanî ji 12 salî ez Til Marûf derketime. Ev nuqta ne mantiqiye yanî ne mumkin e yanî emelî jî ne dûr ne meqûl e. Ji xwe ev 20 sala jî ez li dervê welat im, têkiliya min jî yanî eger carna bi hin dost in heval ne yanî ji gundê min çê dibe, carna stazê min bûn yanî di medreseyê de di îptîdaî de ders dane min, elaqetekî îhtiram e, elaqetekî resmiyetek tê de heye ji ber ku em gundiyê hev in yanî fi nîhaye. Ema elaqeta hevaltî û ez wî nas dikim wellahî kekê min ev mesela hana nîne û edaa min nîne jî ku yanî ji bo malbata Berzanî ku ez çima neçûme yanî li Kurdistanê wextê ku ez li Urdun bûm tevlû ku wextê ku ez li Urdun bûm jî rastî dibe û nebe însan aciz dibe yanî û ez la uxfî ku ez aciz bûm ku ez neçûme Kurdistanê lê piştî ku sal derbas dibin û mirov îro li jiyana xwe meyza dike ez şukrê Xwedê Teala dikim ku berê min kete Ewropa de berê min nekete Kurdistanê de lê heqîqeten yanî ez hêvîdar im yanî îro hin kes hene yanî terwîcekê dikin ku edaeke min heye bi malbata Berzanî re. Ya exî wellahî me edaeke min nîne ne bi malbata Berzanî re, ne bi partî re, ne bi PKK re, ne bi Ocalan re, bi kesî re edaa min nîne. Û heta neqid keke neqid jî rastî ez dûrî wê meselê me ji ber ku ez di meselê başûr de naştexlim yanî nebêjê me mama ne Kurdistanî ya em Kurdistanî ne ser sera ser çava lakin îla heddek sînorekî me jî heye yanî em tedexulê di meselê wa de nakin yanî fe bin nihaya ew çêtir şuxlê xwe dizanin û ehzabê wayî ê hukum dikin hene û ê ku muarid jî hene û ew bêhtir dikarin bi hev re dan û standinekê bikin tiştê ku fayde li wan dibe. Lê heqîqeten ev nuqta hene ne di cihê xwe de ye yanî di طبعا tevlû ku ez muqteni'im ku di deverna de ez muwafiqim li ser siyaseta partî li başûr û di deverna de dibê ku insan muxtelif bê lê heta ewa muxtelif jî min behs nekiriye bi îtîbar ez îtîbar dikim ne şoxlê min e yanî ez bêhtir di meselê xwe rojava de bêhtir ez karibim xizmetê bikim cezanillahu xeyran yanî zêdeyî mirov barê xwe giran neke yanî fe ev gotin rica dikim bere lil merre el exîra bê û ez naxwazim yanî rastî em bikevne van nuqata de leyse lî eda مع أي حركة سياسية كردية چپ بن ملحد بن مسلمان بن أي نقطة ليس لي عداء يعني الإنسان كي كرد خزمتي دكن أبدا عداء مبوارنينا أجر تشتك هبي نقدك هبي از نقدي لوان خلكي خوا ينجي حركة خوي سياسي يا روج آبادكم أو نقدا مجي نبنا بشاش كامنا نبنا في دينا برا واضح بجهر كثيرة نبنا في إسلامية نبنا في قرآنية نبنا في حديثة پیغمبر عليه الصلاة والسلام نبنا في منصبك يقو از إمام جامية كما بناوي از مرشد خزنوي ما كردكم وك أي كرد قنها بمرا السيستم دنا يانجي دوشاني دنا. فأب نقطة برا واضح بي وز هبدارم. Ku ev nuqta hene yanî bê mehûkirin yanî esasen mewaqifê min hene, mewaqifê min hene ji xwe mewaqifê min nînin ku ez dijî malbata Berzanî lê mewaqifê min hene piştgirtî re yanî di mesela referandomê de min kîtabek nîvisandiye kîtabekî kamil Hukum Teqrîr El Mesîr û yanî mamoste Îbrahîm Yûsif muttelea li ser mamoste Masûm Xelef esasen di neqşa kitabê çêkiriye resma lewha ewel yanî min diyarî min diyarî kak Mesûd Berzanî kiriye ew kitêb bi xwe jî min diyarî kak Mesûd Berzanî kiriye wek piştgirtî ji wê gava got da yanî ji ber ku ew gavekî xewna me hemika bû yanî ji bilî ku ez eger pêşandan bin eger semînar bin ez ji bo xatirê pêşmergê qehreman ew ê ku di hemberê Daiş del Şingalê sekinî bûn ez di Nerwic de muweseqa yanî ez derketime yanî min bi qeşa re, bi kenîsê re, bi hinek siyasetmedara re me roja piştgirtiya pêşmerge çêkiriye. Fe mewaqifê min hene ku min piştgirtî kiriye lê mewaqifê min nînin û min berî niha ji we re got ez dawa we jî ne stara min bê. Eger hûn karibin peyde bikin ji min re vîdyokê sewt û sûra bê, sewt tenê bê, nivîskî tenê bê jî ku min sixêfek, xeberek, edaek bi malbata Berzanî re kiribê. La hewle we la quwwete illa billahil aliyyil azîm. مرحبا شيخ أبي وأمي وبيت حماتي يضيقونني معا أني ما قصرت معهم ولا يريدون الخير لي. Xwedê Teala alîkar be înşallah. Xwedê Teala dilê bavê te û diya te û xeswa te li te li te nerm bike lê te nuktek anî ber guhê min yanî te anî hişê min. Carekê dostek min re ştexilî got şêxê min bi daxwaza lêborînê dikim yani ez ê niha vê lefzê bêjim û li ser me hesêb nekin yani ez ê wilo we bikenênim yani û nebê murşid wilo dibêjê fe ena naqil yani ez gotinê neqil dikim. Feqîro diçû cem diya xwe diya îna digot here kurê xeswa xwe yî. û çû cem xeswa xwe jî xeswa wî di berdayê de digot kurê diya xwe yî. Fe digote min digot şêxê min ez dîsa rica dikim û nebê ev gotin ya te. Digot şêxê min digot li vir sebba bim û li vir sebba bim yanî. Fe Xwedê Teala yanî alîkar be înşallah. Eleyke bil hîkme bi hîkmet bi zanebûn yanî karibe dan û standinekê bi xeswa xwe û dê û bavê xwe re bike. Xwedê Teala dilê wana li te rehet bike înşallah nerm bike û bidine xuyakirin ku te qenciyekê dike înşallah. Faize Hemmo Azin enne el-Îslam zaleme el-Ekrad kethîren. Tu zan dikê ku Îslam zulm li Kurda kiriye, yanî gotina te ser sera ser çava, lê em heqê me ye jî ku em dawê li te bikin keke xwişka yan jî birayê Fayir, Fayir Hemmo, ku em bêjin Eyne delîl, Delîlê xwe bêne ku ti karibê ji me re di Qur'ana pîroz de, ti di hedîsên pêxember de eleyhisselatu wesselam tu navê Kurda derbas bikî. Yanî di Qur'ana pîroz de yan jî di hedîsên pêxember de em razî ne ji te ku mucerred navê Kurda derbas bê. Hah tê behsa misilmana bikî 100 kes heye karê behs bike nû wela Kurd jî hene ê ku zulm kirine. Nayê wê manê ku îro hin Kurdê me xayîn hene. Qey hûn xwe ji bîr dikin ku li başûr ji wan re digotin musteşar, li bakur digotina wana ceheş, her yekî navek lê em li cem xwe me navê xwe navê wan dikir emîl, her yekî di nav mujtemaata de peyde dibin. Di nav civaka musulmana de jî bêguman peyde bûne û kes înkar nake. Yanî te ji me re tiştekî nû jî neaniye. Em bi xwe jî zanin, em bi xwe jî îtîrafê dikin ku mixabin di dîroka musulmana de Hin musulman derketin ku te'del li Kurda kirine. Ema wextê ku tu dêjî el-Îslam ji me tê xwestin û ji te jî tê xwestin ku tu bersiva me bidê. Eyne delîl? Ji me re îsbat bike ku di Qur'ana pîroz de, di hedîsên pêxember de eleyhisselatu wesselam mucerred navê Kurda derbas bûbê jî esasen. Lê eger mucerred gotinek di hişê we de be ew meseleke dî ye. السلام عليكم شيخ محضر شي برنامج تقدمها في رمضان إن شاء الله برنامجك ميد مها رمضان بيروز ده هي بالنافي نرينك دي يعني الرؤية الأخرى وجهة نظر أخرى از هول ددم إن شاء الله تيدا جو از بحثا هن مسلا دكم جو ون فير بونا جواكي دا ون علمينا جو اف مسلمات اف ا دينا اف راستا اللي از جورا دم خويا كرن جو نا Nerîneke dî heye, şaş li we hatiye gotin, hîle li we hatiye kirin. Nerîneke dî heye bîkûn xêr bêhtir di wê dî de ye. Fe. Îxtiyara navê bernamij xweşik jî hê serê 100% nehatiye kirin lê dîtinek dî dîtinek din bêhtir yanî ê ku ji min re alîkar dibin îxtiyar kirine. Camêr nedî jî gotina bêje ramana resen lê ez wê îdîaê nakim. Ramana resen weke êno tu nefiya re'ya dî dikê lê ez nerîna min de wê gotina herî xweş dîtina dî bê yanî. Fe înşeallah bernamekî me di meha Remezanê de jî heye. قطرة الندى شيخنا الجليل هل يجوز للمرأة أن تلبس البنطلون وهي تلبس الحجاب؟ يعني بجاج السؤال دفرد قطرة الندى ما هو المقصود بتلبس الحجاب؟ أجر مقصدها يلبس الحجاب بمعنى هناك شيء يستر البدن، تلبس بنطلون، تلبس حجاب، تلبس اللي بدها اياه يعني مش كلام لينا باعتبار تقول وهي تلبس الحجاب. اما اذا مقصدها حجاب مجرد غطاء الراس به، اگر مجرد اف فكرة به هنگانش تتي خستن او بنطروني هانا نبنطرونك مجسم به او بنطروني هانا بنطرونك شفاف به، زائدا گرک او كنزا او قميص يعني او چاكيتي قوت الخدكي divê li ser yani paşiya insan yani bê daxistin yani negelkî kin bê gokaribê hişmeta jina musulman tê de bê xuyakirin. هل يوجد إشكالية في قراءة كتاب دليل الخيرات؟ والله مش بير كريا يعني دليل الخيرات بري بري سو بين صالة مخوندية و زانم يعني چتێ دەبوو يعني فئەز نەما کارم بەرسباوێ بدەم ئەز دکارم لێ ڤەگەرم والله مش بیر کریە يعني حقیقەتەن ئەز نکارم بەرسباوێ بدەم جارێ پیرکا متخوند فئەز نکارم بەرسباتە بدەم حقیقەتەن داخوازا لێبورینێ دکم کەکێ یەحیا فإن شاء الله جارە کە دی ئەز گۆز لێ ڤەگەرم ئەزێ کاربم نەمال بیرا منە يعني مش کەڤن ڤە زوو ڤە بەری سوه 5 ساڵ سوه 1 ساڵ بەرکی جارنا مخوندیە. هێڤیدارم ژ خودای مەزن گو خودێ تەعالا ئالیکار بێن ڤی قەدەری ئەم گەهانە داویا بەرنامجا ئیرۆ نەورۆزا وە پیرۆز بێ لوا و المالباطێوە و دۆست و هەڤالێوە و محبێوە و هەموو کوردێمە لە کوو دەرا دنیای بن بەرە بن نەورۆز لوە تەڤا پیرۆز بێ ئینشاءالله. و هێڤیدارم یعنی دکتۆر عەلاء جەنگۆ ئیرۆ ڤیدیۆک ژی داخست بوو بەحسا هین ئەخلاقی نەورۆزێ ژی کرد بوو. يعني هێڤیدارم گو هەر نە سەفحا دکتۆر عەلاء الدین جەنگۆ ژی و نێ لێ گوهدار بکن گۆ چاوە نەگۆ مەدعەلمێنێ يعني ئەمێ بێژن تێنێ بیرامە ئەخلاقیات کوردەواری ئەخلاقیات نەورۆزێ تێنێ بیراوە مەسەلێ بیئەتە مەسەلێ حرسا سەر شیناییە دە حرسا سەر دارا دە. هێڤیدارم گو ئەو دەنگێ دکتۆر عەلاء جەنگۆ ژی بگهێوە ئینشاءالله. دوبارە نەورۆزەوە تەڤ پیرۆز بێ ئینشاءالله. وحتى شميكي ديم هبدو بمينن د أمانة خدي دبن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.